Min tirbêla te ji derve dît. Ez ê hatim piçekê li gel dayika te biaxivim. Baş e bo di demekê dî hên. Ne kurê min ne. Bavê te jî ev xwe de min keçîtin. Madem tu jî hatî kurê min, da pêk ve biçin. Bi xêr biçî berxê min, bi xêr biçî. Melek. Ez hez kem tu vê bizanî. Derbareyê te hêjta min heman hestiyê te. Ha, Perî. Çi li te hatiye rengê te yê zer bûy? Ne, ne çi nîne. Min û Nûr û Memû dîtin ew çûn. Belê e hema wisa hat bûn. Da bij me te kompanya paqijkirinê peywendî kir. Wana bi taybetî divê tu bikar bikeyî. Dê çîn mana wisa? Dê gelek baş bîtin Perîhan, dê çîn bêguman. Dê baş. Ay, bibore dê were çûr ve were. Ne cana min, min xwarin bo çî demeya çêkirî. Ez dê çim nûke û sibahî dê êko dibînîm, baş e? Mwah! Çavê te li te bît. Baş e. Fermo. Silav berêz, ez ji bingehê polîsa peywendiyê dikim. Tu Îbrahîm Tajdînî? Belê ez im. Trombêla te hatibû dizîn, nûkemê we peyda kirî. Tu şê bêye bingehê wergirî. Sipas bi te sax bî. Xêr e, ew çi ye çê dibît wêrê? Xala pişkinînê ye. Yê trafîkê ne? Nexêr, ev wesayîş e. Raweste xatîn. Hey, kî ve? Oy Xwedê te nehêlîtin. Keçikek bû da gehînim hîn dîtin revî. Jineka pir zer bû pare jî nedan. Ew çû nav vê kolanê. Ew ya genc bû û çakîtekî spî jî li ber bû. Xwedê ew e nehêlît. Şüpheli şahıs ihbarı. Genç bir kadın. Beyaz mont var üstünde. Tüm birimlerin dikkatine. Xwezî bes destpêkê te dîtba. Li destpêkê nizavekî tayeka germ hatê û paş kuxkeka wesa hatê û sistahî ketê û piştî hingê kuxo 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 welê hata ma min got hadê mirîtin. Ango xwezî te ew dîtba ka çilê tat da bêjî hema xîna ji sîhê wê têtin. Pîkemê. Evê pîkemê berê xwe da dêmê te ma ne wisa? A, bo çî tu ev dibêjî mamê Mehmûd? Mane ew jî xwe dan rehedê. Xweşî piçek germatiya wê bilind bû û berev bilindtir çû, di kêl jê rabû û piştî hingê bo qêro kete wêrê. Bi rastî jî gelek tiştekê nexweş bû li ber çavêt min hêdî hêdî. Ka bêje min, demê ku 40 roj it borin, dê 40 roj ya vê kerxebê jî girî mane? Xwedê kema me nebêje, nebêje kerxeb. Wekî dî ew riha min e mam, riha min. Kuro dê bes e zirzirê neke. Rojekê dê tu wê de mirî û çî. Hema dua bixwe bike hişta tu yê saxî. Silav. A Osman? Yaren tu bi xêr hatî. Min jî nûke dilê xwe bo mamê Mehmûd vekir. Babo berê xwe bide min bo te kiya îne. Birayê Mehmûd çawa nî? Ez dê çayekê vexwim. Kerem ke kerem ke rîne. Kurê min, çayê bo vêrê bîne. Ez dibêjim tu Osmanî diniyasî. Ma dê çawa Osmanî ji bîr kem? Erê ez dizanim tu min ji bîr nake. Îmanê tu bi xwe jî dizanî wê rojê xelet têgehiştinek çêbû ji ber hindê min vekir. Vîca ji ber wê rojê ez daxwaza lêborînê ji te dikim. Min jî nezanî ku sî.